Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di gotarekî de şirove dike ku PYD qonaxa yekan û diduwan bi rejîma Esed re li Kurdistana Sûriyê bi cî kirin. Di encam de çekdarên YPG'ê bi şêweyekî plankirî û li ser çend qonaxan tevlî rejîma Esed kirin heta ku dewriyên hevbeş bi serokatiya efserên rejîma Esed li deverên Kurdî pêk anîn û her kesekî ew biryare red kirin, hatin terorkirin yan jî sergon kirin. Hekîm Beşar amaje bo yekê dike ku qonaxa sisiyan ji rêkeftina rejîma Esed û PYD'ê dest pê kiriye û niha li ser xakê li Kurdistana Sûriyê tê bicîkirin. Di qonaxa sisiyan de li gorî şiroveya Beşar ku wê terorkirin û leşkeriya neçar û girtin wê were encamdan. Lê belê vê carê bi fermana rasterast ji rejîma Esed ji PYD'ê re. Di gotarê de hatiye piştî ku rejîma Esed derbasî deverên di bin kontrola çekdarên PYD'ê de bûne ku di çend salên borî de wêneya rejîmê ji wan deveran ta radeyekî wan dabûbû, rejîma Esed diyar e bi rêkeftin li gel hêzên Amerîkî careke dî hebûna xwe li hinek deverên Kurdî eşkere dike, eger heye ku destê Rûsya jî bi wê hebûna rejîmê de hebe. Hekîm Beşar amaje dike ku tu rola PYD'ê wê li deverê nemîne û çekdarên bi ser PYD'ê ve êdî wê biryara xwe ji rejîma Esed bi şêweyekî fermî bistîne û li gorî wê biryarê çekdarên bi ser PYD'ê ve yên ku xwe didin diyarkirin ku serbixwe ne wê bi şêweyekî fermî werin girêdan bi rejîma Esed re û ew yek wê bibe sedema sereke ji eşkerebûna peywendiya PYD'ê bi rejîma Esed re û ew yek wê li pêş çavên alîgirên PYD'ê bi xwe jî were zelalkirin ji ber ku PYD'ê wê fermanên rejîmê li ser alîgirên xwe jî bicî bike. Doktor Ebdulhekîm dibêje di wê demê de gelo PYD'ê wê çawa helwêsta xwe beramber alîgirên xwe bide diyarkirin dema ku çekdarên wê werin girêdan bi fermî bi rejîma Esed re, gelo wê bêje ji ber rijandina xwînê ew tevlî rejîmê bûne yan ew ê bêjin ku rêveberiya xweser bi ser neket û ji ber ku rejîma Esed ezmûnek wê heye di rêveberiya sivîl de ewan careke din dever radestî rejîmê kirin û ji dêvla wêneyên xwe wêneyên Beşar el Esed li deverên Kurdî bilind bikin yan jê wê ji welatiyan re bêjin projeya El Umma Demokratiyê tenê dirûşmek xapînok bû û tenê ewan niha rastiya wê zanîn yan jê wê bêjin ewan rejîma Esed tevlî sîstema El Umma Demokratiyê kirine. Hekîm Beşar di gotara xwe de amaje dike ku di wê demê de PYD wê çi ji malbatên şehîdan re bêje dema ku wêneyên Esed li şûna wêneya Ocalan bibînin li deverên Kurdî. Di gotarê de hatiye ku di wê demê de 100 Seîd Sehaf ji PYD re pêwîst in ta ku welatiyên Kurdistana Sûriyê bi taybetî alîgirên xwe bixapîne û razî bike.